Roj baş, ez ê vê vîdyoyê tomar dikim ji bo rêzdar parêzer Eliyê Kolo ku ev daxwaz ji min kir. Ev der gundê mizgeftê ye û li pêşiya me jî bendava avê ye, bendava mizgeftê ye. Ev gund di wextê xwe de gundekî boş bû. Hatiye damezrandin sala 1926 a hema heta salê 80 jî nêzîkî 70 malî tê de bû. Sih û pê nêvî jê Kurdê Êzîdî bû, nêvî jê Misilman bûn û sê çar male Krîstiyan jî tê de hebûn, sê birayê Cihû jî hev re hebûn. Ev gund rûberê wê na nêzîkî 8000 hêktare, 8000 şûqaq e. Dikeve eqarê neh gunda de. Li vî rexî pêşiya me ev gundê ha gundê Xizîmokê ye. Peyre gundê Dirêcîkê tê û peyre gundê Şelûmiyê tê, peyre gundê Mela Ebas tê û li vî rexî gundkê Hemo sê çar mal in ew jî vala bûye û peyre Tilxatûnk tê vî rexî de û peyre gundê Otilcetê û peyre gundê Alareşa û peyre gundê Maşoqê tê. Ev gund berê di destê hemû xurû Kurd bûn. Heta salê heftê piştî heftê û 73 ya di rex vî gundî de xemerî anîn, gundek ava kirin, tev erdê gundiya ji me standin li gor polîtîka zinara erebî hemû erdê me ji me standin û erdê gundiya nedane hemûçka jî ji vê dê nêzîkê seh kîlometrî 25 kîlometra gund dana wa digo întîfa yan întîfa ne milka dikarin her wext ji te bistênin. Polîtîka Beas go Kurda ji 15 10 heta 15 kîlometra ji Eyn Dîwarê ji Kaniya Dîwêr û heta bigihê Mebrûka vala bikin. Ew siyaset bi ser neket. Heta niha jî di vî gundî de hê heft heşt gund malmana û gundê dî jî hemû jî hê avana lê kêm bûna. Bi vî rengî siyaset bi ser neket. Hingî jî wextê ku Ereb nû hatin ez tê bîra me emrê min 16 17 sal bû gelekî jî ditirsan salê 71 û dua û sêya wa de şoreşa Mela Mistefa Berzanî pêşmerga tirsan ku êrîşî wa bikin. Anha jî dem hatiye û yekî gundî dava mafê xwe bikin ev xwediyê xemer ku hatine vê dê ew wî erdî ji wa bistênin û li xwediya wa vegerên. Gelekî ji wext hatiye gereka zirarê wa qasale ji li gundiya vegerin ez bawer dikim dem hatiye gereka her kes dawa mafê xwe bike. Silav û rêz rêzdar Eliyê Kolo. Silavê ji gundê Mizgeftê Rojavayê Kurdistanê li te dikim. Roj bimêne xweş.